Belgeya hejmar 51. Sêşem 22 heyva heft sala 1930. Rojnameya Kûşeş sala heştim hejmara zincîre 1328. Em radigehînin ku hevdem digel çûna min bo Rizayî li gora van raporên ku ji hikûmeta leşkeriya Şinoyê ve gihîştiye me, zelal bûye ku Simko dîsan ji niyeteke vî ya rastgoyane û dirust tune ye û di van sê rojên mana xwe li Şinoyê hêdî hêdî bi navê seredan û hevdîtinê xelkê koçer yê biyanî li dewra xwe kom kiriye û amade nîne ku di navenda leşkerî de amade be. Ji aliyekî din ve dirêjîkêşana vê mijarê û danûstandina digel navbirî jî bi meslehet nebû û bêsûd bû. Bi vî awayî şeva 27ê mehê sê yekîneyên leşkerî bi awayê ku li jêr hatiye nivîsîn ji rêkên cuda ve ber bi Şinoyê hatin şandin. Yekem, ji Rizayiyê ve tabûrek ji leşkerê peya û grûpek ji hêza bi metralyozan ve. Duyem, ji Sablaxê ve tabûrek ji leşkerê peya. Sêyem, min ji Tewrêzê ve hêzeke siwaran digel serfermandehiya şerê gerok yê leşkerê Tewrêzê gel xwe anîbûn. Me ferman da serbazgeha Şinoyê jî ku bi Simko ragehînin ku dibe bilez ber bi Tewrêzê birêkewe û her wisa çeka vî jê bistînin û ger Simko ji vê biryarê serpêçî kir navbirî û hevalên vî ji nav bibin. Weke dihate çaverêkirin navbirî ji çûna bo navenda leşkerî serpêçî kir û çekên xwe jî radest nekirin. Lewma hêzên serbazxaneyê erk û wezîfeya xwe bi cî anîn. Ev tabûrên ku hatibûn şandin gelek bilez çûbûne Şinoyê. Êvariya 27ê mehê Şino dorpêç kirin û Simko bi xwe jî hate kuştin. Piraniya kesên derdorê jî hatin kuştin û birîndarkirin yan jî revîn. Divêt vê yekê jî bêjim ku tevgera van tabûran ku bo vê operasyonê hatibûn raspartin gelekî balkêş bû û du tabûrên peya yên Rizayiyê 12 fersex di heyama 18 demjimêran de bi peyatîçûna berdewam û tabûra peya ya Sablaxê jî 10 fersex di heyama 16 demjimêran de bi peyatîçûna berdewam û hêza siwaran jî bi lezgîniyeke gelek balkêş ev rê qedandine û bi awayekî herî balkêş karîne ku erk û wezîfa xwe bi tevahî cîbicî bikin. Her weha vê perwerdehî û meşqa jêhatî di jiyana hêzên çekdar û cîbicîkirina erkên xwe de bi tevahî biselimînin. Rizayiye, demjimêr 9, 27ê heyva 4 sala 1309, 19 heyva heft sala 1930 Fermandê Hêza Bakur ya Rojava Fermandê Tugay Hesen Muqeddem. Belgeya hejmar 52. Çavkanî ey 46. Roja 20 heyva heft sal 1930. Wergeran ji Farsî ve. Hêjayê baweriya tevaw. Li gora zanyariyên din jî hûrbînî jê re hatiye kirin. Cihgir yan nîştecî muqîm derbarê kuştina İsmail Ağayê Şikak. Raporta ku ji Şinoyê ve gihîştiye destê me derheqê hatina İsmail Ağa bo van deweran ku mijûlî komkirina Kurdan li dora xwe ye, fermandê alaya Bakurê Rojava ji Tehranê vegeriyaye û yekser digel desteya fermandehiyê ber bi Urmiyê birêket. Hûrgiliyên mana İsmail Ağa li Şinoyê wiha ye. Îsmaîl Axa daxwaz kiriye ku vegere Îranê û dev ji çalakiyên xwe yên berê berde. Ev yek jî bi Tehranê hatiye ragihandin. Şah bi vî mercî rê daye ew vegere Îranê ku li Tewrêz yan li Tehranê jiyanê derbas bike û rê nede ku ew li herêmên sinorî akincî bibe. Ev nûçeya bi Îsmaîl Axa ragihandin û ev jî li 15 Temûzê digel hindek Kurdên xwe gihîşte nav konên Xurşîd Axayê êla Herkî li derdora Şinoyê. Serheng Sadiq Xan fermandê serbaziyê Şinoyê bo gotûbêjan derheqê çûna Smaîl Axa bo Tewrêzê, Xurşîd Axa û Smaîl Axa dîtin. Di vê derheqê de raport dabû vî bajarî û çend trombêl şandin pey Smaîl Axa. Lê Serheng Sadiq Xan ji nû ve nûçeya vê yekê gihandibû ku Smaîl Axa piştî vê ku here Tewrêzê armanceke din heye û Kurdên Iraqê jî bi navê serdan û dîtina vî têne cem vî. Di vê demê de fermandê alaya serbazî ku taze ji Tehranê hatibû, ferman da ku bilez Îsmaîl Axa bişînin Tewrêzê û hekî ev razî nebe vî bigirin û di bin çavdêriya hêzeke din bişînin Tewrêzê. Fermandê Tugayê jî digel serfermandehiya meydanî ber bi Ormiyê bi rê ket û ferman da ku tabûreke serbazî li Ormiyê û tabûrekê jî ji Sablaxê bişînin Şinoyê. Ew hêz gelek zû gihîştin Şinoyê û cihgir bûn û derwazeyên Şinoyê girtin. Di nava bajar de jî şer di navbera hêzên Hamiye yên Şinoyê û Kurdan de qewimî. Li ser van rêkên ku dihate çavnihêrîkirin ku Îsmaîl Axa vê ji vir hewl bide ji Şinoyê derkewe, heşt çekdarên perwerdekirî hatin cihgirkirin û her yek ji van 300 fîşek bi wan hate dayîn. Da ku rêka Îsmaîl Axa bigirin û nehêlin ew ji bajar derkewe. Dema ku Îsmaîl Axa hewl da ku ji rêya kolanên teng ve xwe ji dorpêçê derbas bike, çekdaran ew dane ber guleyan û ew hate kuştin. Kurdan gelek hewl dan ku termê Simko digel xwe bibin. Lê van çekdaran bi teqekirina berdewam derfet nedan ku destê van bigihîje termê Simko. Beşek ji Kurdan hatin kuştin û yên din jî reviyan û hindek jî bi dîl hatin girtin. Termê Îsmaîl Axa bi trombêlê gihandin Urmiyê û li wir bi axê hate spartin. Îsmaîl Axa digel hatina bo Îranê ji aliyê eşîreta Herkî ve hatibû hewandin û ji aliyê Xurşîd Axa ve hatibû parastin. Renge kuştina navbirî bibe sedema ji nû ve kombûna eşîreta van û destkirina bi alozî û tevliheviya di Şinoyê de. Lewma roja 31 Temûzê ji Tewrêzê ve alaya Qolorduyê şandin Şinoyê. Têbîniyên Muqîm, Arşîv Hejmar sê, Akademiya Zanistiya Yekitiya Sovyet, Dosye. Heft, Rêzbend pênc, Hejmar 10. Smaîl Axa li 12 Temûzê gihîşte Şinoyê. Pêşwext rê pê hate dayîn ku bête nav xaka Îranê. Bi mercekê ku li Tewrêzê yan jî li Tehranê akincî be. Garantiya jiyana wî û beşek ji eşîra wî jê re hatibû kirin. Nêzîkê 200 Kurd di gel de bûn. Smaîl Axa li cem Xurşîd Axa peya bû û bêhnek vedan. Xurşîd Axa yek ji serdarên Kurd yên Tirkiyê ji êla Herkiyan bû ku hemû hawînekê têne zozanên Şinoyê. Fermandê Hamiyeya Şinoyê digel Îsmaîl Axa derheq çûna xwe bo Tewrêzê gotûbêj kir. Rojane ji sinûrê Îranê ve Kurd bi taybetî Şêxê Barzan bi navê hevdîtin û seredanê dihatin cem Simko. Di encam de nêzî 500 Kurdên çekdar li dewra vî kom bûn. Di heman demê de Îsmaîl Axa xwe ji bersiva konkret bo hikûmeta Îranê vedidizî. Fars ji vê helwêsta wî nîgeran bûn. Fermandê Tugaya Serbazî bilez li 17 Temûzê gihîşte Urmiyê. Û yekser bersiv da ku ji Urmiyê û Sablaxê her yek ji van tabûrekê digel yekîneyên reşaşhilgir bişînin Şinoyê. Di heman demê de daxwaz ji fermandê Hamiyeya Şinoyê kir ku daxwazê ji Simko bike ku bilez ber bi Urmiyê bi rê bikewe. Hekî Simko bi gotina van neke vî çek bikin. Ew hêzên ku amaje bi van hate kirin, li roja hevdê Temûzê li demjimêr yanzdeh şevê gihîştin vir û heta şeva hejdê Temûzê dewra Şinoyê girtin. Hêzên Urmiyê bi 18 demjimêran peyaçûna berdewam 84 kîlometr qedandin û yê Sablaxê jî bi bê rawestandin 70 kîlometr bi 16 demjimêran qedandin. Şeva 18 Temûzê şer di navbera Hamiyeya Şinoyê û her wisa Kurdan de rû da. Îsmaîl Axa digel Kurdên xwe ku di qadeke teng de bûn hate kuştin. Termê wî bi trombêlê bo Urmiyê hate birin. Rast di vê demê de ez bi hilkeft ji Urmiyê ve ber bi Sablax û Seqizê di rê de bûm. Termê wî heta çend demjimêran di qadê de hate danîn. Bona ew ê ku xelk bibînin. Kombûnek hate sazkirin û parêzgarê Urmiyê jî axaftinek kir û kiryarên Îsmaîl Axa weke çetegerî da nasandin û her wisa pîrozbahî jî li artêşa Îranê kir ku xelk ji dest kiryarên terorîstiyên Simko rizgar kirin. Li ber vê ku dema Îsmaîl Axa xwedî desthilat bû li salên 1920 heta 21ê li Urmiye û Sablaxê gelek zirar gihandibû akinciyên van herêman û bîranîneke xirab di van bajaran li pey xwe bi cih hêştibû. Bazirganên Kurd ku di gel Farsan têkiliyeke baş hene zêde guh nedane vê bûyerê lê Kurdên asayî nîgeran bûn û şêweya vênegirtina digel Simko bi mirî ev aciz û bi hirs dikirin. Dema ku serbazên Fars pirça wî digirtin û bi bê guhdan serê wî bilind dikirin da ku vêneyan digel de bigirin, Kurdan wisa dihesibandin ku îxanet li Simko kirine û kuştine. Hewpêç şeş vêneyan ez ê ji we re bişînim ku girêdayî kuştina Simko ne. Dibe ku heval Pîtrov peyama kuştina wî di heman demê de bo we şandibe. Lewma min ji Tewrêzê di wê derheqê de agehdarî ji we re şand. Ez bi hekê jî vaqean şah bû Simîtko yanî Kurdistanê de şah. Hikmê wisa bû sertaseyê Kurdistanê hemû xidmeta Simîtko de bû. Ez erzî te bikim. Bütün temam ixtiyar bû. Ya dewletê ji temasa wî hebû. Heta bêsîm hebûye gel xwehê, daîm gel xwehê. Şer kirine, xulase pêk hatine pêş me ezîzê xwe. He honekî pê re çûye hetanî dimayîkî hetanî îxtilafa wî Emer Xan çêbûye. Me komê dayê nebe da xuluxe nabe. Îxtilaf neke nav mirov de xwe çike nikare mirov. Bila mirov deh nefer be. Ê xisne no. Wextê ez evê bordnoyê bîno me. Çawa bûye ew bûye. Hatiye kuştin, îcar şandine hemiya lê rihêniye. Hin ku nas kiriye, ku nas nekiriye. Şandine Emerxan berêne. Got dayî mar digirtin. Got marê vê tiliya wî veda, aha got vira de tiliya xwe birî. Got ser çawa avêtin, got Emerxan got ser çawa wê nevêjin. Destê wan derêxin. Got destê wan derêxiste destê dît ew sibûn li xwe. Sultanê Setegereka digerîne li kesekê tine cadê di Simayîl Axa bavê Xusrowkekê guro re bigihîne. Bê êla kardara êleke xayîne bi tevayê Îranê mîrê min dixapîne. Heylo mîro di rutba xwe da tu yarim şahî. Axa ji bi bo rojê bi çarya rê re diketim wê li nikeyê li beyna Simayîl axa bavê Xusro kekê guro fena li reşe rihana sê dendikeyê. Li beyna bavê Xusro kekê guro fena li reşe rihana sê dendikeyê. Kesekê tune cabê bide bavê Xusro kekê guro dema ku dor li mîrê zirav digirtin. Bira dewarê bihata Emer Xan bavê Qadir Necîb axayê min ê bi kê ino rikeyê.